Roje çi ye? Ma pir efkar, ma pir mu'teqedat, ma pir ara. Te vîdyoha tu diqulbîne. Te ser sosyal medya, ser Facebook, ser TikTok, ser Instagram te diqulbîne. Her kesek ser rojiyê bi tonkî deyn dike. Û bi rastî kesek nobe ê min ne doxri ye. Tu dibîne her kesek, her taîfok, her dînek, her mu'teqedek, her fikrek dibêje ê min rast e. Li hîra dixwazim ez te re bêjim Încîl, Yesû el-Mesîh ser rojiyê dibêje çi û xêra rojî heye û xêra rojî muhim e. Eslan fikrê rojiyê ji ku derê derket? Em kê çi bikin? Em kê rojî bigirin? Em kê wext bi Xwedê din? Manê tiştekî teng e. Manê em tûbe bikin. Xokê min birokê min. Rojî hedefek xwe ye. Heger gi min û te rojî girt û hedefê me tine bê, rojiyê me xêrî nake. Hîro ez rojî digirim hedefek ku min heye. Wî zanin hedefê min çi ye? Hedefê min e dest ji ber heyatê kevin berdim, ez xitweke ecar bi Xwedê re çekim. Padşehê Nînewa got em kê tûbe bikin? Û ji dest ji ber karê berê berdin, em kê ser Xwedê terkîz kin, manê Xwedê çi bike? Manê Xwedê li me were rehmê. Û ya diha, dibê wextê Xwedê karê wan dî û çiyê wan dî? Tobekirinê wan dî. Negot Xwedê birçîbînê wan dî, negot li enî av venexwarin Xwedê dî. Wî zanin Xwedê çi dî? Xwedê tiştê di hundir miletê nîne we do çêbî Xwedê hew dî. Çiqas car em, em rojiya digirin, bes em bi tiştî din meşxûl in. Wî zanin tu derê tu ku de dixwînê di Încîl de dibêjî som û sala, som û sala. Yanê yanê roje bi tenê no, roje bi tenê tişt nake. Xakê min birokê min. Heger gima roje girt û piştî roje xelos bî em vegerên heyatê xwe yê berê em ekter şe'b munafiq in pişê Xwedê. Wî zanin vê rojiya şînê bi seba berekê bê ê bi zihêr bê û ê bi lane bê di malê me de. Lenî ez û tu kanin ji xwe re bi hevdu bikenin. Bes em nikanin Xwedê me çêkirî em pê bikenin. Wî zanin xêr e lenî huwa. Fahis el-qulûb wel-kîla. Xwedê me çiqas pîroz e. Xwedê me çiqas pîroz e. Hedefê rojiyê ê min û te va, karê di hewtê me de ê berê em bêlin. Em bêlin ne bes di mehê rojiyê de. Xwedê ne bes di mehê rojiyê de pîroz e. Xwedê ne bes di mehê rojiyê de adil e. Xwedê ne bes dibîsê û dibînê di mehê rojiyê de. Xwedê timî Xwedê ye û edaletê wî timî adil e û qedesetê wî timî qudûs e. Xwedê naxeyrê, ebedî ye, ezelî ye. Ez û tu va tên xeyrandin, bes ewan natê xeyrandin. Dibêje wextê di nav. Berê we do tehezub hebî û perçebîn hebî we tededarebûne bî kelamên ethîme ku şirid we ters bîn ji hevdi re we ser hevdi deng kir we bi'î hevdi kir we nizam we çi kir we nizam we çi kir Inne misle sewmikum elyewm la yec'al aswatikum mesmu'a fil ala ok hedefik rojî heye rojî çi ye tu ji heyatê xwe tu dest ji ber heyatê xwe kevin berdê û tu xitwok ecer bi xwe dê heger ku tu vira dikê gerek piştî rojê tu vira nekê. Xêr e. Min wextek bir, min rojik girt, min xwarinê noxim, e ovê venoxim, e norim, min noşixlim, manê e xwarin û ovê û nizdim çik nînim, e bi Xwedê re dibêm, Ya Rab, tu min ji vê mewdûê tu min xelas bike. Ez we'd didim te, piştî em ji rojiyê derên, xelk texyîr di heyatê min de bibîne. Heger gi te vir dew yek miho kirin û tu mihokê virra nake, xêr gunî te li vê stêbê wê jî virra bike. Yanî Xwedê li wê nanirê. Xwedê li çi dinirê? Xwedê li ke'niyê dinirê. Hedefê ke'niyê çi ye? Xwedê bi miletê Yehowa zar dibê, dibê, Ma belûkum tetedarabûn. Wîn her kesekê goştî hevde bixwin di mal de û di şixul de. Wîn ser hevde deyn dikin û her yek we zimanî xwe wekî qurbaca li ser ê din ew kiriye. Û paşê wîn dibêjin, Ya Xwedê, me belek, tu xêr e tu nanirê. Eceb tu nabînê. Ne me ji te re got. Sek sek lûme, lûme. Em lûma, lûma dik ne me rojî girtiye. Binirin ayet 5. Eyekûn es-sewm lezî ixtarehu fî îzlal el-mer'e nefsehu yewmen ew fî înhîna ra'sihî kel-qesebe. Ok. Paşê dibêje, Ew iftiraş el-mesih we-remed. Eted'û haza sewmen meqbûlen leda Rab? Dibêje heger wekî qesebe, yanî wekî birdiyê û serî xwe do dixe, ew wekî çiçekê ber ber serî xwe do dixe. Dibêje heger ku te nefsê xwe îzlal kir û te serî xwe ana do xist û vir di heyatê te de hebî, û tu filonî filonî re deyn nakê û tu ser filonî filonî deyn dikê û tu di malê te de tu filon bi'î bi'î filonî dikê û nizam çi û nizam çi û pir tiştin hene mixfî ne. Mumkin kulfetê te ser te nizanê bes Xwedê ser te zanê dibêje eted'u heza sewmen meqbûlen lede Reb. Rihê te zeîf dibe û bedenê te çi dibe? Bedenê te makin dibe. Ji ber wê di rojiyê de em dest ji ber xwarinê avê berdidin em tên em bên ya Reb em dixwazin ruhiyen meztir bin. Em dixwazin ruhiyen makin bin. Em dixwazin miletê Xwedê ruhiyen makintir bê. Ruhiyen makintir bê ne pozek ê melayîkê ji me re derê. No, ruhiyen meztir bê em bi şûrê Xwedê makin bin. Em bi şûrê Xwedê ve girêdayî bin. Me çi fêde dî heger gem ji xwe re bi hev dikenîn. Yala tu rojê bigir, tu rojê bigir. Hedefê min ne bes min roje girt yanî ez jê xelos bim. Hedefê min sibo wextê min roje negirtibî vê tişt di min de bêl bike ez teşbîh te ez bixeyirim. Ez werim xeyirandin. Încîl dibêje teteğeyyerûn îlâ tilke sura eyne. Heger gi şûrê Xwedê me li vê erdê netabiqand û me nexeyirand li ezmên tu fêdê li me nake. Ji xwe re me dikenîn digotin cinetê mesîhî ya ser erdê ye. He? Ê me cehnimê me li vir e. Û sibe wextê em hene ezmên ê me cinetê me li wir e cehnimê yê diyo li wir e. Bes no, ez dixwazim ez te re bêjim. Heger gi şûrê Xwedê me li vir min û te nexeyirand, Li ezmên tu fêdê li me nake. Heger gi şorê Xwedê nikanî hezkirin di mabênê min û te de li vir biçando. Li ezmên em kê çi bikin? Em ne em kesik ne muhtac ev din e. Li ezmên Xwedê heye em kes muhtac ev di tune ne. Xokê min birokê min. Heger girojiyeke eleqeyê me bi Xwedê re me kim bikiro û em kê bixeyrandana. Xêre hoqo sol mujtema'ê me notê xeyrandin. Xêre hoqo sol molbetê min û te notê xeyrandin. Xêre hoqo sol vê heqda mobênê me û kirmanca re nobê. Xêre vê tehezzuba re nobê. Xêra vê direşiya re nobê. Şûrê Xwedê dibêje leyse bilxubz wahdehu yehyel însan. Heyat ne bi xwarin vexwarinê tenê ye. Lê heyat bi çi ye? Heyat bi şûrê Xwedê ye. Lenî şûrê Xwedê ruh û heyatê de heye. Di şûrê Xwedê de tiştekî nû heye. Di şûrê Xwedê de jiyanik nû heye. Bel bi kul kelîme texruc min femillah. Şûrê Xwedê xweş e. Şûrê Xwedê ne mirî ye. Ji ber wê wextê eleqetê me bi şûrê Xwedê re hebe, şûrê Xwedê bi me de vedide. Me dixeyrîne. Vê şûr me dixeyrîne.